Rûpelên dîrokê her tim navên padîşahan dinivîsin. Lê rûmeta rastî di destên gelan de veşartî ye. Îro em berê xwe didin 4000 sal berê. Li ser lûtkeyên sarên Zagrosê, çîroka hûrriyan dest pê dike. Ev gelê Resen û kevnarê çiyayê Mezopotamyayê jorîn bûn. Ji bo jiyaneke nû, wan hêdî berê xwe da deştên fêkdar. Hûrrî di destpêkê de wekî eşîrên piçûk û belavûyî jiyan. Lê ji bo parastina xeqa xwe, wan yekîtiya xwe ava kir. Ev yekîtî di dîrokê de bû bingehê Konfederasyona Hûrriyan. Wan pîşesaziya avdanê ya bi nerdê afiran. Teknîka birina avê ya dibin erdê re cara yeken wan pêşxist. Bi vî awayî wan herêmeke zoha kirin wekî bihuşt. Ev şoreşa çandiniyê aboriya wan pir xurt kir. Gava ev konfederasyon mazin bû, bajarekî nû ava kirin. Ürkeş paytextê siyasî û navenda Hêza Hûrriyan. Êdî li seranserê Mezopotamyayê jorîn bûn serdest. Ev der ne tenê kelaşer, navenda hunerê jî bû. Mîr û keyên wan ji wê navendê herên birê vebirin. Hûrrî pisporên herî mazinên hesin û bronzê bûn. Wan maden rêtin, şûr û amûrên nû yên şer çêkirin. Teknîka xwedîkirina hespan gihandin asta herî bilind. Bi wan erebeyên şer, tirs xistin dilê dijminê xwe. Di çêkirina qesran de jî cara yekem kember û qûbe bikaranîn. Ev di hunerên destan de jî pir jêhatî bûn. Cara yekem wan cam heland, morik û firaqên rengîn çêkirin. Zîv û zêr di nav destên wan de bûn xeml û zînet. Li ser mohrên ûrkeşê nexşên şêr û ajelên çiyan bi hostayî xêzkirin. Diwarê aborî û pîşesaziyê de jî pêşeng bûn. Kumaşên ku bi rengê binefşî boyax dikirin, bûn nîşana dewlemendiyê. Ev berhemên hêja firotin hemû dinyayê. Lê herî giring wan mîraseke dengî hişt. Sirûda Hûrrî tîpên herî kevnên müzîka cîhanê. Ev dengê berî 3400 salan e. Li ev dewlemendî û serkeftina wan, çavê împaratoriyên cîran birijan. Ji rojava Hîtît, ji başûr û roşhilat Asûrî ketin tevgerê. Sedsala çardehê ya berî Zayînê bû dema şarên giran. Paytext Ûrkeş di bin van êrişên dijwar de hêza xwe winda kir. Sînorên wan herifîn. Lê vîna wan tu carî neşkiye. Gelê Hûrrî vegeriya stergeha xwe ya herî evle, çiyayan. Padîşah winda bûn, lê xelk li ser wan lûtkeyan man. Wan ciyana xwe ji nû ve hinand. Çanda xwe,
huner û stranên xwe parastin. Îro ji gava em guhtariya hunera wê axê dikin, em wan hîs dikin. Çîroka gelê herêmê her tim di nava wan çiyayan de dijî. Hevalno, bi xêr û xweşî bimînin.